Rast e gencekê Krîstiyan agir berdaye peywendiyên Iraqê û Swîdê. Boçî qeşa Luîs Sako Bexda bi cih hêla hate Hewlêrê. Helwîstê tundê Mesrûr Barzanî li dor babetê Luîs Sako çi ye? Çawa bi xêrhatina wî kir? Bînerên Ajansa Xanî dem baş. Li gel me bin di Îvana Storî pêşkêş kem. Berî 20 salan 1,500,000 Krîstiyan li Iraqê hebûn, lê nûke bi tenê 400,000 Krîstiyan li Iraqê mayne. Nebûna jîngeheka pêkvejiyanê û şerê Taîfê bi egerê serekiyê koçkirina Krîstiyanên Iraqê bo derveyê welatî dihête danan. Di du mahê rodan jî de biryareka Serok Komarê Iraqê Krîstiyanên Iraqê û cîhanê tore kirin. Ew jî vekêşana mersûmeka komarî bû li dûr pêgehê qeşe Kardînal Luis Sacco ku ji layê Vatîkanî ve hatibû danan. Ew mewqif Reî Cumhuriyê me stand û me'el-esef Reî Cumhuriyê me Kurd e û ew baş dizanit ekserê Mesîhiyînê Iraq ve xisûseten Keldan wê li îqlîmê ne. Têkelkirina babetên taîfî û siyasî li Iraqê bûye egerê mişextbûna Krîstiyanan. Ew wesa dibînin Serokkomarê Iraqê li jêr kartêkirina Reyan Keldanî serkirdeyê Heşda Şebî û bi harîkariya Bavêl Talebanî Ew biryar daye. Lewa bi biryareka siyasî li dijî pêgeha xwe dibînin. نناشد السيد رئيس الجمهورية العدول عن قراره وإعادة البطريرك لويس ساكو إلى مكانته الأصلية. مطالبة dikin ji Bafil Taleban da zext biket ser reîsê cumhuriyê xwe da ev qerar sehb biket. Weke sehb naket em mewqifekî pîs dê hebin gel wan. Di nûke de Iraq keftiye di navbera nal û bizmarên Krîstiyanan. Ji layekî ve gencekî Krîstiyan li Swêdê agir berdaye cadeyên Iraqê û peywendiyên Iraqê û Swêdê. Ji layekê dî ve babetê qeşe Kardînal Louis Sako cîhana Krîstiyanan li dijî Iraqê înaye deng. Mişexbûna wî ji li Bexdayê bo Hewlêrê peyameka mezin daye cîhanê ku cihê wan li Iraqê di metirsiyê de ye. Li dûrhatina wî bo Hewlêrê jî Mesrûr Barzanî peyamek arastayî wî kir û ragihand, Bi xêr bê bo Hewlêra paytextê pêkve jiyanê û ayînî û neteweyî. Bi tundî îdaneya wê serederiyê dikeyn ku li gel hewe hatiye kirin.